Li her derê cîhanê jin rastî bêmafiyê tên, tên qetilkirin, hebûna wan tune tê hesibandin, rastî her cure êrişî tên, warên wan tên talankirin û bi koçberiyê re rûbirû tên nehiştin. Jinên Wargeha Penaberan a Mexmûrê jî bi heman şêweyî ev sih sal in li koçberiyê têkoşîna jiyanê didin. Xelkê Wargeha Penaberan a Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûr di sala 1994 an de ji ber êriş û gefên dewleta Tirk a dagirker ji warên xwe koçber bûn. Ji Bakurê Kurdistanê berê xwe dan Başûrê Kurdistanê. Bi hemû cure zehmetî û êrişan re rûbirû hatin. Taybet jî jinên wargehê. Yên ku herî zêde ji koçberiyê bandor bûyîn ew bûn û yên ku herî zêde jî têkoşîna mezin dayîn ew bûn. Ne zorî, ne zehmetî, ne êriş, ne talan û wêran, îradeya wan lewaz nekir. Ango hêrsa wan ya têkoşînê mezintir kir. Jinên Wargeha Penaberan a Mexmûrê ji ber penaberiya ku tê re derbas bûne, zehmetiyên ku kişandine, hêviya wan kêm bû. Lê bi avabûna Tevgera Azadiya Kurdistanê û pêşengiya jinê ya şoreşê re, jinên Mexmûrê hêz û hêvî girtin. Bi wê hêz û îradeyê re ev sih sal in li hemberî penaberî, zehmetî, sîstema desthilatdar, dijminê gelê Kurd û zîhniyeta mêr a serdest têkoşînek bê hempa dimeşînin. Di nava wê têkoşînê de jî hêza wan a herî mezin rêberê wan bû. Wan di penaberiyê di hemû êş û zehmetiyên xwe dan aliyekî, têkoşîna xwe ya ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin esas û egera bingehîn a jiyana xwe. Bixwe, bixwe, em tenê ne serok. Kare dengê me. Van her du salên dawî de jî wek jinên wargeha penaberan a Mexmûrê, Bi pêşengiya Meclisa Îştar li hember her cure bêmafî, êriş, qirkirin, ambargo, rêgirî û zîhniyeta paşverû têkoşîn meşandin. Bi meş, daxuyanî, semîner û çalakiyên cur bi cur têkoşîna jinê ya azadiyê dan pêş û daxwaza mafê xwe kirin. Her wiha bi perwerdeyan jî ji bo xwepêşxistinê her tim li pêş bûn. Jinan hem ji bo aboriya xwe hem jî ji bo rêxistinbûna xwe di nava van du salan de perwerdeyên cûr bi cûr dîtin. Bi bîranînên cangoriyên tevgera jinê soza meşandina têkoşîna wan dubare kirin. Rojên taybet bi keda xwe xemilandin û pîroz kirin. Di her qadê de çalakiyên herî bi bandor jî çalakiyên jinan ên ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî bûn. Yeka nedaxwaza wan her tim azadiya fîzîkî ya Rêberê wan bû, ango egera jiyana wan bû. Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Öcalan! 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 Li dijî zîhniyeta paşveriya mêr têkoşîn kirin. Her çiqas bi zehmetiyan re rû bi rû tên jî, ger îro lê temaşe bikî, jin di her qadê de pêşengtiyê dikin. Bi dirûşmeya, Jin Jiyan Azadî li dijî her cure êrişên ser jinê radiwestin û di têkoşîna azadiyê de darbeyek mezin li zîhniyeta paşveriya mêr didin. Berxwedana Rêbertî silav bikin. Em bêjîn bijî berxwedana Îmralî.